Lehengê me yê qehreman li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Silavên şoreşgerî ji we re. Hûn îro di dilê berxwedanekî mezin de ne. Berxwedaneke bi tîpên agir hûn dinîvisênin. Hûn rûmetê careke dî ji dîrokê re vedigerênin. Her kevirek li Şêx Meqsûd şahîdiya berxwedana we dike. Her kolanek li Eşrefiyê dengê wey bilind vedidê. Em nayêne şikestin, em têk naçin. Bi îradekî asê û bi berxwedanekî domdar bisekinin. Ji ber ku gelê we li pişta we ye. Hêzên wey leşkerî ji Kobanê heta Dêrikê li pişta we ye. Ji ber ku rûmeta me nayê bazarkirin, ewlehiya gelê me nayê nîqaşkirin, qesed mertalê me ye, şûrê me ye. Gelê me yê qehreman li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, sekna we yê îro, berxwedana we yê îro di meydanê şeref û namûsê de îro peyama herî mezin e ji dinyayê tevî re ku ev gel nayê şikestin. Çavê şiyar bin ji hêzên xwe yî leşkerî re. Pişta hêzê xwe yî leşkerî bigirin, xwe biparêzin ji ber ku rûmet nayê dorpêçkirin, Şêx Meqsûd nayê şikestin, Eşrefiyê têk naçê. Serkeftin bo me ye, berdewam bikin. Çavê we maç dikim.